Evar baş temaşavanên hêja em di bernameyek din ya rûpelekî ji dîrokê de dîsa bi hevrane. Îşev bernama me li ser azadî Teşkîlata Azadî yan jî Komîteya İstiklala Kurdistanê bi kurtasî ku divên Cemiyeta Azadî, Teşkîlata Azadî, Tevgera Azadî bi wan nava. Ez ê hema bi kurtasî wek azadî bi nav bikim di bernamê de. Niha beriya em bi derbasî bernamê bibin, ez ewlê cejna hemû temaşevanan pîroz dikim. Hêvîdarim ku ev cejn bive wesîle ji bo ku milletê Kurd bigihîje mafê xwe yî bingehîn û siyaseta Kurd jî berbihev de here, ez wisa bêjim. Bi rastî wexta ku meriv li dîroka Kurdistanê dinêre, rojên gelek reş hene. Rojê ku meriv tê de xemgîn dibe hene. Îro jî rojek ji wan roja ye. Du tişt bûyerên mezin pêk hatine. Yek jê Xalit Begê Cibrî û Siv Ziyabek û hevalên xwe hatin qetilkirin li Bedlîsê, şehîd bûn. Îro salvegera wan e, ji xwe me vê bernamê jî ji bo ku em wana bi bîr bînin û ji bo ku di bîra milletê Kurd de her bijîn. Em ji wê bonê bernameyek bi vê rengê çê dikin. û dîsa îro roja Enfalê ye. Bi gotina xelkê Başûrê Kurdistanê îro roja destpêka Enfala reş e. Sal 1986 Enfal dest pê bû. Saddam Hüseyin serokê Iraqê bû. Bi hêzeke pir mezin êrişî Başûr kir. Ew êriş 3 sal berdewam kir. Di serê ewilî de 8000 mêrên berzaniya hatin qetilkirin, şehîd ketin û dû re jî 180,000 şehîd di dawiya wê operasyonê de 180,000 Kurd hatin şehîdkirin. Em bêjin meriv wexta bide ber xeyalê xwe. Li nêzî Süleymaniyê barajek heye, Bendav. Bendava Dokanê. Ewana rabû tribûnê Bendava Dokanê vekirin û av bi ser sedan gund da girt. Ziraet nema. Yani tiştekî dûrî aqila pêk hat. Lêbelê tevî van kiryarên reş, van qetlîaman jî, van vê jenosîtê jî milletê Kurd teslîm nebû. Îro jî li Başûrê Kurdistanê hikûmetek Kurd heye, Parlamentoya Kurdistanê heye, Ala Kurdistanê li ser çiya û banî û avahiyên Başûrê Kurdistanê li ba dibe. Eviyanê jî divê ku meriv dest nîşan bike. Em hemû şehîdên jenosîta Enfalê bi giramî bibîrtînin, Xwedê wan bi rehm û kerema xwe şad bike. Belê, dîsa rojek wek îro, 99 sal berê rojek wek îro
خالد بەگێ جبری وسف زیابek علی رضا bek Bahattin bek Faik bek û Mela Ebdirehmanê Şirnexî li bajarê Bedlîsê roja çardehê meha Nîsanê 1925 ew jî hatin şehîd kirin em wana bi giramî bibîrtînin ew ê her di tekoşîna me da bijîn û em ê ti cara wek milletê Kurd em ê wana ji bîr nekin. Ez naxwazim zêde ev serhildan çi bû, çi nîm bû, çima wan girtin, sebebê wî çi bû, ez naxwazim li serê bisekinim, ew ê ji xwe mêvanê min bi hûrgulî behsa vê meselê ji we re bike. Me ji wê bonê vê bernameyê îşev amade kir. Belê, ez ricaya min ji hevalê tamam, min ê bigota mêvanên bînin way hat keko tu bi xêratî ser çava re hatî. Gelek spas, xêra xwedê li te ve, êvar baş. Êvar baş, tu çawanî başî? Savî, mala te ava, Ew te jî em çiqa baş bin, em a qesa başin, neyse. Erê, ji bo ku te min neşkênandû û te beşdarî vê bernama min bûyî, ez gelek ji te re spas dikim. Belê, temaşevanên hêja hema em ê dest bi bernama xwe bikin. Ji hema ji pirsa ew konjüktûra ku azadî, yani ez bi kurtasî dibêm azadî Komîteya İstiklala Kurdistanê, İstiklal wek serxwebûn yani wateya serxwebûnê ye. Yani Komîteya Serxwebûna Kurdistanê di kîjan şert û mercan da ava bû, rewşa Kurda çi bû, rewşa dewleta Osmanî û Kemalîstan çi bûn, ez dixwazim te hinekî wê rewşa wê demê te bînî ber çava. Gelek spas. Destpêkê de wek cenavê te jî destnîşan kir, yani îro rojekî çardê Nîsanê rojekî reş. Di dîroka Kurdistan de gelek rojê reş hene mixabin û yekî ji ciwana çardê Nîsanê ye. Yek roja Enfalê ye wek sembolîk çardê Nîsanê hatiye destnîşan kirin. Çünkü Enfal ne rojekî de ne qewimî ye. Sîstematîk di nava salan da ji alî rejima Baesiyan ji bo qirkirina Kurda pêvajokî meşandine navê Enfal, navê jî Enfal wan daniye. Enfal tu zanî di Qur'anê de navê ayetekî ye. Ew jî bi kar anîne. Yani 180,000 Kurd jin, zarok jin, îxtiyar û hatin qetil kirin. Jenosîtekî ye. Ev jenosîtî hîn jî em bên ji alî ew kê yekîtiya milletan û ew kê sazî û netewiyên dünyayê hîn jî wek resmî fermî nehatiye qebûl kirin lê ew kê yani jenosîd e. Yani mixabin jenosîd vatenên ne işte em bên Helepçe jenosîd e, jenosîda Kurdên Êzîdî ew jenosîd e, vanaqeyek hîn nahatine naskirin ji alî ew kê jî nahatine naskirin ji alî dewleta Iraqê jî ji berkî guheriye, îdara Iraqê guheriye Baesî çûne, Saddam Hüseyin hatiye daliqandin lê li Iraqê li Bexdayê ew mantalîta berê berdewam e. Yani îro hîn yani her çiqas îdara Bexdayê guherî beşî lê mantalîta wan yani ser dijmintiya Kurda hatiye ava kirin ew îro jî berdewam e. Çünkü naxwazin ew Kurd, Ereb û Kurd wek hev li hev cem hev bijîn ew bicî nebiye, îro jî bicî nebiye. Nam derbasê ew kê bibin işte çardê Nîsanê 9 sal berê yani serokê Cemiyeta İstiklala Kurdistanê Xalit Bêgê Cibrî û hevalê wî
محکمه او که دا محکمه کی تایبته تابی جرا دبیجن بیتلیس حرب دیوانه محکمه کی لشکریه حالی کی دا هاتی آوا کرن یعنی کینه اندام یکینه حتی ایروژی در حقی دا تو آگاهی کی متنه راستی در حقی وی محکمه دا آگاهی کی حتی ایرو او نکرنه او آرشیوات تجاری و نبیه حتی نهاجی و نبیه چه هاتی محکمه کرن که zaten محکمه کی لشکریه نه حقوقی او تشتکی دن اما en nihayet tani سری محکمه دو حب belgename hene او یک işte baş vezir işte Ali Fethi Bey de xaberdana xwada behsavî محکمه که در 1925 Sıbatê da yekşi savcı müddei umumi Şark İstiklal Mahkemesi a Diyarbakır Ahmet Süreyya Örge Evren de birani ne xwada behsavî محکمه که o duy da dibêje ki evveli deri hatin mahkemeye ji doza Kurd û Kurdistanê hatin daliqandin. Ev kawiye ifada Ahmet Süreyya Örge Evrenê. Em vegerin wî pêvajoyê yani di kîjan pêvajoyê da Komîta İstiklal da Cemiyeta İstiklal hate ava kirin. Wek Cenab-ı Hak ji dizane ki Dewleta Osmaniyan biryarekî da û şerê cîhanê yekemîn da bi ittifaka Almanya kete şer. Yani İttihat-ı Terakki biryarekî wisa da ve alîkariya Almana li derê kete şer en nihayet di şerê cîhanê yekemîn da Alman têk çûn pêra Osmanî jî têk çûn. Dema Osmanî têk çûn axa Osmaniyan hate parvekirin. Aslında ew ki münaqeşe di dema şer da zaten gengeşî di dema şer da hatibû kirin wek Sky-Picot dibêjin ew ki peymanekî diziye 1916 da li Londrayê hatiye îmza kirin lê peymanekî vekirînin e duî peyman da sînorê Dewleta Osmaniyan çawa tê perçekirin ki kîjan axşî kîra dikeve li derê paykirin e duî peymanê da ji kê imzede Kurdistan hatiye perçekirin o yani biryara çar perçekirin e aslında duî peymanê da ji hatiye dîtinê. Na em vegerin ser ew rewşa Kurda şerê cîhanê yekemîn heta şerê cîhanê yekemîn Kurd yani ê Kurdîtî kirine dema em bên wek rewşenbîrê Kurda giranî li Stenbolê di çerçeva împaratorî da daxwazê wan hebûne. Mesela bêjin wek gelek kesene wek Abdullah Cevdet, işte Mala Bedirxaniyan, işte Şeyxlerî Şemzîna wek Abdülkadir Şeyh Abdülkadir Efendi vana erê rewşenbîrin dibên em Kurdin lê xwedî derdikevin lê ne devletekî serbixwe naxwazin. Yani di çerçeva Osmaniya da hinek otonomî dixwazin, ewkekî dixwazin falan. Pekî li ku dest pê dike cudaxwaz bûn? Di şerê cîhanê piştî şerê cîhanê dest pê dike. Yani dema şer çê dibe Dewleta Osmanî têk diçe îdî di nava Kurda da jî gengeşiya ewkê dest pê dike. Yani em jî xwedî dewlet bin. Ew gengeşî dest. Gelek rêxistin tê ava kirin ji 18 heta 20. Yani 5-6 hev rêxistin tên ava kirin. Lê taybetmendiya van rêxistina vana li dervan e. Mesela yek li Kahirê hatiye ava kirin, hinek li Stenbolê hatine ava kirin, yek li Bexdayê hatiye ava kirin. Ama en nihayetinde Kurdistan Talî Cemiyeti li Stenbolê hatiye ava kirin. 1918'da hatiye ava kirin. Di nav vana da piçek tesîrekî wî çêbiye, bi nav û dengê wî çêbiye Kurdistan Talî Cemiyetiye. Ew jî nawenda wî Stenbolê. Serokê Seyyid Abdülkadirê ama evê jî tev tê de cî girtine, Mala Bedirxaniya jî tê de cî girtine. Em bêjin ew jî Mala Cemîl Paşayî jî tê de cî girtine falan. Cemiyeta İstiklal, em bêjin tabii nava Cemiyeta İstiklal da
Seroki ve Halit Bege tabi aktörü heri girinci zaten Halit Bege. Halit Bege işte şehir dışarıda zaten cepha Urus'ta, cepha Erzurum'da ve işte Osmani başfevet kişi dura işte evka şoraşa Oktober'dı be Urus'u vi velati dikşin vedkşin dikşin Halit Bege ve demi vedgere velati yoxa vedgere gımgımi. Esas xebatawî 1918 da dest pê dike, li gimgimê dest pê dike aslında. Yani ev xebata em bingeha cemiyeta İstiklal rastî wê ew kê gimgim e aslında. Dema tê gimgimê li wê derê gorê xwe ekîbekî çê dike. Di vî ekîbê de em bêjin hem Kurdên Alewî hene, hem Kurdên Sûnî hene. Ji wan ekîbekî li gimgimê çê dike. Hın hedef alwe derê dide pêşiya xwe. Mesela wê demê Halit Beg bi kî re dixebite? Kurdistan Talî Cemiyetî re dixebite. Endamê Kurdistan Talî Cemiyetî ye. Bi Kurdistan Talî Cemiyetî re dixebite li herêmê ji bo ew kevî leqê wî bê avakirin epê kar û xebatê dike. Li di aynî wextê da li ew kê li Parîsê gengeşiya wekê heye. Konferansa Parîsê yani statüya heremi evi çağabe, pişti Osmaniyan evi çağabe. Bu konferansa Paris'te raci alakadare. Yani bir Şerif Paşa'la dıxabite. Yani bir Seyyid Abdülkadir raci dıxabite. Ya hatta henek belgeye da dibêjin işte heremi işte imza top kirine jwan raşandine falan. Çünkü Halit Beg mektuba xwe da dibêje mektubekî wî heye jewke raşandiye. با احمد تاقی را جسمکو راشاندیه. احمد تاقی کیه؟ احمد تاقی یکی کرد صوبای ارتش عثمانیا بود، نواد اردی عثمانیا دا صوبای بود. دورا چوب شیخ محمود برزنجی را خبتی. تکیلی شیخ محمود برزنجی و انقره احمد تاقی دمشاند. جارجانا دهات انقره به انقره را تکل دار بود. Demek ki hatiye Ali Fethi Bey baş vezire buyur ra hevditin kire dura derbası Erzurum biye be Halit Bekir'e hevditin kire sal kijan sale ne kıvşedi belgename Urusan'da ev derbası ve ev mektup ama takriben 22 sala Halit Bek mektubeki be vasıta Ahmet Taqici Simkora dişine İsmail Ağa Şikaki. Duy mektube da dibêje Halit Bek yani em demekî deriz cemiyeta mehebu em bi İngilîza ra em epê mexebat kir ji bo Kurd bigên mafê xwe. Mixabin ve bi ser neket. Yani wan tişta me hêvî dikir yani ji bo sewrê dibêje ev nebû. Çünkü medgo Kurdistanekî bira çêbe wan Ermenistanekî biryara Ermenistanekî da. Wisa divê di mektubê da. Yani mintiqekî pir biçûk yani ji Diyarbekirê wê da jê ra gotin Kurdistan ew ji alîya ew da hatibû dorpêşkirin. Yani tiştek wisa derket ama ew xebata me di nezerê Brîtanya'da pir encam neda. Ji bo wî ji Simkora dibêje tekili be ew kê ra dayne bi konsolosxana Sovyetê a Irmê ra dayne belki alîkarîkî ji me ra çêbe falan. Yani tu divî warî da tu jî giraniya xwe dayne falan. Em vegerin dema sewr îmze dibe û Mustafa Kemal derdikeveti Samsunê berê xwe de Erzurumê kongrekî dike. Dema kongrêda di belgenamê Sovyetê de wisa divê Komîta İstiklal belgenamê Sovyetê nabin Komîta İstiklal divê Erzurum Kürt Komitesi. Ew wî navekî wisa lê dikin. Erzurum Kürt Komitesi divê de hema dema ew kê de hatiye ava kir. Kongre divê hema dema Kongre Erzurumê de hatiye ava kir. Yani wisa Mustafa Kemal dest bi tevgerê kiriye
وانا جی دست به خباتا او کی کرنه یعنی خباتا ریخستنی آوا کرنه ریخستنی کرنه zaten بریاوی خباتا کی وان هه yani çünkü gımgım civine ki kiriye le qarajı ben aşırı Kurdin Alevira le dersimi civine ki viçeviye disab aşırı Kurdin Alevira xabata zaten heye yani benge ki ava kiriye zaten. Peki jali ki hatiye ava kırın gori belgenama despeki da jali efser hatiye ava kırın yani ali subayın Kürt hatiye ava kırın. Henek dvem bistukar kesin henek dvejin çil kesin. Ama dünyada kijan rakam rastı emrizan dünya der hakkında per okey ki zelal tünne le naf komita cemiyeta istiklalu ihtilasa Kürdistan'ı yani yani Türkiye beji Kürdistan bağımsızlık ve kurtuluş örgütü yani Rızgariya Kürdistan. Evet. Bu kurtası 24 jî di hafızaya Kurda da cikî wî taybet heye. Tedî 24 eşîretên bav piranî 24 nizanim çi tên bav filan û çil jî bi taybet çil di ewka Kurdên Alewî da daha pir heye. Yani her du jî mümkün e ku çil bin jî mümkün e ku 24 be jî. Ya der hakkı yani kijan tarihi de hatiye avakırın gemzede ev zelaler yani 1920 bayzi hatiye avakır. Yani mesela hem via bejin ki ev kişi de beje İsmail Hakkı Şeveş binbaşıya demezreneri rihistine de ev ki da via de beje. İhsan Nuri Paşa via de beje. Yek Joan Subaya yek eve. Garo Sasuni ve demi embejin hem endamı taşnağıya hem ji siyasetmedari Ermeniye ev yani mesela 1920 meha Kasım'ı mehjid beje. Kasım Karabekir de birani nefada dveje ki beyannama ev ki Komita İstiklala Kürdistan 1921 meha Ekim'i keddestim. Beyannama komite keddestim. Hatta dveje ki beyanname komite ve Bismillahirrahmanirrahim destbet kir. Beyanname dibini da Komita İstiklal Kürdistan'ı Moğra Komita İstiklal Kürdistan'ı yap. Yani dvi 1921 da beyanname keddestim. Manavi beriyavi hatiye bakır. Yani beriya 21 hatiye bakır. Avakırına em dizanın jivan ya 24 kes ya da çil kes yani vana embejin İhsan Nuri Paşa navan 24 kes da İsmail Hakkı Şeves nav 24 kes da vakidin embejin gelek subayı hene tabi listavi de o kadar hate başandın de belgename Britanya'da Hava Kuvvetleri Arşivya Britanya'da hate başandın. Burada listeki duru dirije tabi. Gelekte yani kolordiya evki Erzurum'a gelek subayın Kürt'en. Kolordiya evki 7. kolordiya Diyarbakır'a gelek subayın. Le tevlibuna Revşenbiri Kürt'da 1922'da yani despeki ne? Mesela gori belgename Sovyet meziyet ki mesela Yusuf Ziyabek demezrenere yekemi ne? Bele. Yusuf Ziyabek mesulü evki komite Kürsan Tali Cemiyeti. Mesela belgename ki de ahad veje ki yani Pavlovski konsolosi Sovyeti de rapora ki xada usad beje dve iro jibo 20 meha 1922 diyan iro Halit ve Yusuf Ziyabek be hev rahatın gelmen yani be hev ziyaret kirim jiman gotun ki Cemiyeta İstanbul yani Kürsan Tali Cemiyeti Tevli Komita İstiklal Kürdistan'ı bu. Bele.
Yani her du bune yek. بله Tarih kini 1922 بله ev hatiye rapor kırın o şandına Wezarata Ankara. Peki Armanca rehistini çiye? Yani kimse de işte Revşenbir mesela. بریا آرمانجه از دخوازم تو چند گوتنا جخینی روشنبیر و لشکران امزانه کو گلک سروک عشیر شیخ اوجی کتن نابت بچند هما بچند هوا کات بحث آوان جی بکی و ام در باسی آرمان جوان ببن دمام زود هرکه برهایت جهه Beli. Yani viyavejim na düzani dema şerri cihanı da yani aşırı kurda evet jiradı gotun aşiret alayları o kışt bıça embejin Enver Paşa not hazar leşkeri Osmaniye birdi o keda ciyay o keda asekir gış telefon not hazar insan telefon işte bir okey orada Osmaniye pırlı heremin ama aşırı kurda gış top kırın o aşiret alayları o gış birin cephe جبوي işte em ben Halit Bey Haseni işte Abdülmecid Bey Sipki Korhasen Paşa Hayderi Kerem Kolası bana cepel gel hevbun grani yani ji agri bigri hatta Erzurum'e hatta Xanusi düğü heremeda düğü cephe de behevra şer kırın zaten jboy dostani ki wan yani haskırın ki wan dostani ki wan baveri ki wan ve demeçi bu Yani pişta xudan hev û bi ewk dan hev. Yani bi bawerî pişta xudan hev. Ev tekili berdewam kir. Dema Komîta İstiklal hate ava kirin. Yani vana jî ciyê xwe girtin rastî. Mesela Halit Bey Hasenî têda ciyê xwe girtin. Korhasen Paşa biçek sembolîk aslında rêwî Salih Bey'e. Yani bi rêxistin re têkilda tiştê ezanim Salih Bey'e. Böyle. Hacı Musa Bek jî yani Hacı Musa Bek heye kek Hanefi li Hacı Musa Bek ve demê jî tiştê min fehm kiriye bawerî nedaye aslında. Yani heye vana têkiliya Hacı Musa ra heye vana jî têkildarin lê pir baweriya xwe bi Hacı Musa neanîne. Yani wê çay jî sanki okey. Zaten wisa jî derketiye zaten. Kerem Bey'e, Kerem Kolası. Kerem Kolası, bel. Evet. Yani van aşirana muhtemelen 1922'da tekiliyan rexistin raçibiye. Şeyhler 1923'da. Yani o pişti Lozan'e. Çünkü sebep yani çünkü Lozan hatta imza kirin zaten tüm hevi kivancı Lozan'ı tane çünkü beriya Lozan'ı bir yara xadane yani belgenama da yani dema ava kirine gotine yani hiçbir vakti şunda idi be Türkan radına devleteki da falan jiyan gorime ne mümküne bir yara xad zaten beri dane li idi Lozan fermi hatta imza kirin idi mecburiyet ki çeviye yani lazım te serhildane ki be darxistin. Yani bir yara serhildane. Ve demek Kijan şeyh bun keko? Na kek Hanefi tabi van işadet uzani epir neziki merabın tekiliya mera hebe bab biçeki bavariya mera pey hebe mera jüve deri despet ki vusan. Halit Bek بدو malbat li herema serhadê bi tesirin yani em bêjin du malbatê oldarî misyona wana oldarî heye. Yani mala Şeyh Said Efendi û mala Şeyh Abdullah Efendi. Yani şeyhleri Meleka, şeyhleri Koleysarî. Bana her du ara jî mervatiya wî heye. Merve hevin. Yani mervê hevin. Çünkü şeyhleri Meleka xalanî wî ne. Diya wî ji wan e çünkü. Diya Halit Bey diya Şeyh Said Efendi xuşkê hevin ji Meleka. Ji Şeyh Meleka.
adın Şeyh Said Efendi zaten zaviye. Yani. Evcet iştekidin. Yani ev her du malbat zaten tekiliya vana bi malbati mervati heye. Yani ji bo dema em bêjin 1923 da berê xwe dane em bêjin xebatekî kitlewî berê xwe dane vî xebatê awil em bêjin serîl vana xistine, teklîf vana kirine. Yani mala Şeyh Said Efendi û mala yani tiştê ez zanim em werin ser Armancawan keko. Armancawan çi? Na Armancawan dewletekî serbixwe. Em ji ku dizanin yek bîstê meha 12 1922 da protokolekî pêşkêşê konsolosxana Sovyetê kirine. 10 maddeye. Ev protokol 10 madde. Orijinala destê me de heye. Duy 10 madde da dibe işte madda yekemîn işte Kurdistan falan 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 vilayeta müteşekkile. Yani dilvan vilayeta mezetki Kurdistan'daki yekgirtiye. Yani Mahabat jî heye, em bêjin Musul jî heye, Süleymani jî heye, Diyarbekir yani jî heye. Kurdistana mezin di taxayula wan da Kurdistana mezin heye. Belê, yani Sînoroyî wisa destnîşan kirine. Yani çünkü vilayet destnîşan kirine. A du diye gotine vê dera Kurdistanê em li vê dera dewletekî serbixwe dixwazin. Asya em hîmaya ve qebûl dikin ji Sovyetê re viya dibêjin lê em daxilê we nabin. Em dewletekî serbixwe dixwazin. Ev hîmaya çi ye? Em bu ara ticaretê dikin, ji alî leşkerî de hûn alîkariya me bikin. Em wek dewletekî dost em ê li gel we bin, lê em girêdayê we nabin. Rejîma we jî em îro nikarin rejîma we li welatê xwe ew bikin. Biecibînin lê fikr û ramanê bolşevîzmê em qedexe nakin û serbest bira ifade bibe. Yani protokolekî wisa 10 madde. Yani ev 22 da hatiye pêşkêş kirin. Asya di çarê meha yekemîn da 1923 da yani Halspek imza xwe mektûbekî ji Lenin raşandiye. Di çarê meha yekemîn 1923. Dû mektûbê da jî dûr û dirêj Halspek ew ketibêje. Eger hûn alîkariya me bikin, em ji bo dewletekî serbixwe amade ne serhildanekî dest pê bikin. Ama eger hûn alîkariya me bikin. Yani tu wişa vana didî berhev yek jî 1921 da belgekî ew kî îstixbarata ew kî Fransiya ye. Fransî jî ew kira dişînin. Ji Brîtanya re dişînin aslında. Yani dibêjin ki 1921 de yani komîta netewî a Kurda li Erzurumê dest bi xebatekî kiriye. Ji bo serhildanê. Falan wilayeta dixwaze, li van wilayeta dixwaze dewletekî çê bike. Ev çend dorme, duê derê de tiştekî taybet heke Hanîfê dibêje ki ev îstixbarata hani çend dorme em didin we ji bo Londrayê dibêjin, hûn bawerî nayînin. İbarekî wisa derbastime. Tu çavana didî gel hev, dinî berhev hem istihbarata Fransiya hem istihbarata okey a Rusa o yani Armanc devletteki serbixwe işte 23 jî dikevin nav hewldanekî serhildanê. Evet. Ji bo jî xebatekî giştî fire îdî eşkere dikin. Yani beriya wî rêxistinekî illegal e. Diziye, bi şifre xeberdin, hücre sistemî dixebitin. Çünkü giranî leşkerin, yani bir sistemekî dizî dixebitin. Ama 23 yaşında Merat Karabêjê okey. İdî vekilî dixebitin. Mesela Kadri Cemil Paşa Portugal xwe da dibêje ki yani cemiyet falan kesê hatiye ava kirin, me li Diyarbekirê le qewî vekir.
ez bûm Ekrem Begî birayî Ekrem Beg bû, Qasım bavê wanek bawer dikim, Qasım Cemîl Paşa bû, Doktor Fuat bû, Hacı Ahdî bû, bavê Tujo bû, melvê dera leqa cemiyetê mel Diyarbekirê vekir. Ya Kadir Beg de bîranînê xwe de dibêje. Eva idî xebatekî vekiriye idî. Yani em bêjin idî xebatekî dizîne ne xebatekî vekiriye. Çünkü tu jewkê jî fehm dikî ki mesela em bêjin ifade Şeyh Said Efendi jî tu fehm dikî ki mesela 23 Baharê Yusuf Ziya Bek hate ziyareta min. 23 Baharê teklifa yani xebatê li min kir. Yani teklifa piştgirî ya da xebatê li min kir. Ya 23 Baharê. Çünkü Yusuf Ziya Bek wê demê hîn ewke, hîn parlamentere. Li herêmê daha rehat dikare bigere. Yusuf Ziya Bek giranî li serhedê digere. Serok Eşîra em bêjin serdana Serok Eşîra dike, serdana şêxlera dike, serdana melelera dike. Vî xebatê teblîğê wan dike. Mela Abdurrahman giranî li botan dixebite, yekê zaf çalake bi tesîre alîkariya Şeyh Mahmud Berzencî kiriye, li wê derê hatiye girtin, demek ki berpirsê bota ye ne wisa? Berpirsê bota ye. Du dorma hatiye girtin li hepsa Musulê maye, dura neqlê hepsa Erzurumê kirine. Bawer dikim nasiya wan belkî ji Erzurumê dest pê kiriye. Tiştekî taybet 1919 da Mela Mustefa Nemir anî hatiye Mûşê Mela Abdurrahman. Bawer ke kek Mesûd Barzanî di Barzanî di pirtûka xwe da dibêje. Behsa wî dike. Ew işte ew Mela Abdurrahman ew mesulê botan e ew botan kek Mesûd Barzanî bawer ke dibe Şeyh Abdurrahman. Ew dibe Şeyh Abdurrahman. Dibe Şeyh Abdurrahman li aslında melaye malbat jî mal melaye. Yani jî tabii ew ki wan li şirneqin ji wan re bên mal mela. Mela Abdurrahman jî wisa İhsan Nuri Paşa ve demê Hind nava leşkeriyê de lewkê bi girêdayê Qolordiya Diyarbekirê mesela Nasturiya işte tu zanî işte serhildana Nasturiya li hekkarî dest pê dike. Em ê werin wê derê em hêdî mesela Şirnexê çawa dest pê bû yani em bêjin pêvajoya ku Komîteya Serxwebûna Kurdistanê Azadî bi çawayî êdî dewlet bûwan hisiya û ew pêvajoya desteserkirina wan. Belê. Na dewlet yani bawer dikim yani gorî bîranînê Kazım Karabekir 21 şûn da zaten zane ama mümkün e destê wî de pir belge tunebe, pir agahî tunebe. Ew tiştekî din ama jê ew ke çünkü ev mutasarrifê Mûşê Halet Bey 23 da çünkü xalt mektuba xwe da dibêje ki ji bo halet mutasarrifê Mûşê raporekî 23 da ji Enqerê re şandiye gotiye yani Xalit Bek û hevalê xwe di nava xebatekî dane. Wîça Xalit Bek agahtar dibe jê re mektûbekî dişîne ji mutasarrifê Mûşê re mektûbekî dişîne. Yani di mektûbê de aynen hat bêje. Yani piçek jî yani piçûk jî dibîne yani wa mesela bir halet yani navê Bek ya da tiştekî din jî nabêje. Halet sen bir halt etmişsin. Ankara'ya yazmışsın. Yani raporeki şantiye ya. Evet. Ben de ona yazdım ki bu zaman zaten Kürtlük zamanıdır. Yani biçek beyminnetin yani 23 yaşındaydı beyminnetin vekili de xavit. Mesela de rapor ya ke da şu sad beşe. De rapor Sovyeti da şu sad beşe. Yani niyeta hoş kesi idi ve naşerin vekili de xavitin, eşkera da xavitin falan. Yani
دوی دزو خدی مالی به هف حسیانه یعنی وانا ناو خباته کی دانه لی تشتکی دنه ایدی دمد به 1924 پاییزی دما kritik tespit ki. Hem Beytü Şebab teqîne ki çeydi be. Yani em bêjin. Ew çawa çê dibe keko? Na ew İhsan Nurî Yani behsa ew kê dikin? Behsa şîfre û ku ji hev çewt fehm kirine filan na ew kek Hanife ew tê gotin wî kî dibêje? Wî Qedrî Cemîl Paşa dibêje. Yani دوی ده دوی yani بغلطی yani şifre بغلطی hate xwendin wan tiştekî dingo wan tiştekî din fehm kir yani işte Yusuf Ziya ve ji birayê xwe re şîfrekî şan ji Teğmen Alî Rıza ra wan jî xelet şîrovek kir yani sanki got serî rakir halbuki mesele ne o ama İhsan Nurî Paşa di bîranînê xwe da dibêje ki wisa İhsan Nurî Paşa serokê wî tevgerê ye yani serokê Beytü Şebabê ye. Ew dibe ew nabe bi xeletî hate fehm kir. Dibe biryara Beytü Şebabê biryara rêxistinê bû. Aqas yani vekirî biryara rêxistinê bû. Ama İhsan Nurî Paşa tiştekî din de hat bêje. Mi di heyata xwe de du xeta kir. Yani viya jî dibêje yani ew piçek dibe ya yani öz eleştiri ki ew yani dibe ya acımasız. Yek xwe rehmet ke yani. Xwe rehmet ke. Dibe yek min dema meserî rakir gere eşîrê heremê re ê Şirnexê re em bibana yek. Yani wan alîkariya me bikira ji bo wî min باور dikim Xurşîd ew jî subaye min wezîfedarê ew kê kir. Şirneq kir. Got yani tu bi eşîra re têkiliyê tu dayîne. Ev xeta min e yekemîn a mezin ev bû gere ev mesuliyet me bigirta ser xwe. Çünkü wî pêk nanî. Yani me serî rakir alîkariya me çêne bû. Dema alîkariya me çêne bû em têk çûn hinekî me hat kirdin hinekî me derbasê Alî İngilîsa bû falan. Xeta dudiya dibe İhsan Nurî Paşa mi dikarî bû Subayên Tirka gij ortê rakira. Ew derfeta me hebû. Lê bi sala me bi hev re xebat kiribû di şerra de em cem hev bû. Poşmaniya xwe tîne ziman yani. Poşmaniya xwe tîne zimaniya dibe ev humanîzma me bû bela serê me. Ew xeta dudiya. Ew rast e. Kurd û Kurd duî awayî da mixabin dilê wan tenike. Ji bo wî Beytü Şebab yani biryara gorî gotina İhsan Nurî Paşa gelem wî rast qebûl bikin. Yani biryara rêxistinê armanca wî heremê bi destê xwe bigirin bin kontrola xwe him yani em bêjin mesajekî bidin okê Britanya bêjin yani me heremekî bi destê xwe xist û jî tawrê xwe biguherînin ji wê derê jî berê xwe bidin Sêrtê li Serhadê jî serhildan dest pê bike li Bedlîsê bigên hev. Aslında plan proje ev e. Lê mixabin wisa Beytü Şebab têk çû rêxistinê biryarekî da. Yani ev biryara nivîskî ne tabii. Yani ama tu axaftinê Xalit Begê û Doktor Fuat viya derdixê. Divê ya piçek deşifre bû yani Beytü Şebab meselê piçek deşifre kir. Ji bo wî divê jî ya taktik piçekî baş da vekişiyan. Yani hata vî firtonî ji ew bikin, bertaraf bikin. Yani çünkü wan texmîn kir dewlet êdî dest bi operasyona bike. Gotin şert û mercê me 1924 delfet nade ki em serhildanekî dest pê bikin. Çünkü pêşî zivistan e zor e yani imkanê dewletê dest me de tune a dudiya alîkariya navnetewî tune asisya Kurd hîne ji serhildanekî re amade ne. Yani ev hersî dane berhev biryarekî didin em piçek baş ve vekişin werin ser me jî em tahrik nebin
hatta yani vi zivistanê derbas bikin. Em ciyê xwe bibînin. Yani biryarek yani ev biryara rêxistin çünkü divî meselede epey gengeşî dibin ya işte Xalis Bek çima Erzurumê derneketine ya giran bûn mesele ne ev mesele wisa nayê şîrovek kir. Yani mesele serhildanê meselekî şerrê gundan ne ki li devlet li hemberî te devletekî em bêjin tamam lawaz bî ama devletekî 800 salî heye. Sazî wî hene, ordiya wî heye, nizamçî wî heye yani tamam gorî hinek devleta lawaz e gorî te lawaz ne? Ji bo wî alîkariya nav netewî tune yani çêne bîye Kurt di şert û mercê zivistanê da li serhadê yani ji bajarekî heta herî bajarekî din ji gundekî her heta gundekî din nizam çend roja da çend hefta da dikarî herî werî têkilî pir zor e zehmet e falan. Bana giştî didin berçavê xwe dibêjin tamam ew werin ser me ew operasyona bikin ew me tehrîk bikin ama gere em sebir bikin. Çünkü ji her kesî re ev gotine yani Xalit Bek jî gotiye em bêjin dema Şêx Saîd Efendî hatiye li jî Doktor Fuat jî gotiye her derece gotine ev bikin. Yani tamam hazırya xwe bikin ji biharê re ama îro mesela hinek gorî viya tevgeriyane mesela leşker çûne ser Keremê Qola Asî herema xwe terk kiriye ji bo şer dernekeve terk kiriye hatî kanî reşî mesela çûne ser Xalit Bek Hesenî ser neketine yani em bîn tehrîka ewil ne pîran e beriya wî Keremê Qola Asî heye beriya wî Xalit Bek Hesenî heye yani devlet düsey ceribandiye zaten ama ser neketiye en nihayetinde ki yani li plan ev mesele teqiya ama ser girtina Xalit Bek girtina wî bîstê kanûna ewil 1924 e heta wî demê ew ke dibin çap da beriya wî biçek bi kurtasî behsa ew ke çünkü Mustafa Kemal 24 Payîzê tê Erzurumê meha yani meha îlona da tê meha Ekîmê da vedgere ewil Sarî Qamişê li derê çend roja dimîne li Sarî Qamişê tere ew Xelîzade Hüseyin Bey yek nahiyê müdürlükî Qarakurtê dostaniya wî Xalit Bekî heye falan yani ji wî re ew ke dibêje yani vana di nava hazirîkî de ne yani dostê hevin gazî bike yani îqna bike ew çênabe dura wî dema vedgera tê Erzurumê şevekî ba Xalit Bekê dike hevdîtinekî de arawan da çêdibeyê varê ama hevdîtinekî Kurt de çünkü Xalit Bek diçe hevdîtinê lê ew atmosfer pir sar e yani atmosferekî gergîn e pir zêde xeberdan çênabe yani jor wisa diqetin piştî wî yani İlyas Samî dişîne yani devjê berde tu çi dixwazî falan filan ew çîrokana dûr dirêj tê zanîn mesela İlyas Samî tê zanîn İlyas Samî jî piştî netîce nade yani devlet dest bi operasyona dike li Erzurumê girtin çima birin bedlîsî yani wî bipirsiya yani Erzurum nawendekiye yani em bin hapsa Erzurumê li bedlîsê bekî tune çünkü hapsa ew ki hapsa Erzurumê meşhûr e jî re dibêjin taşxane hapsekî meşhûr e a Erzurumê yani birçek Şakir taşxana Erzurumê ew meşhûr e ew kilam milama da derbas be çünkü Saîdê Nador û derê maye Rızakî maye kî maye di kilama da derbas be taşxane tabii devlet ew gera wî yani ji Erzurumê girt ser agirê re patnosê re bir bedlîsê birçek navza Kurda çima rê dirêj kir yani go aşirî Kurda ew tawrekî çawa dayîn yani tepkîkî çawa nîşan bidin refleksa wan ew çi be çünkü devlet dizanî bû kî ew cibrî serî rakin yani bê minnet Hesenî ew ê serî rakin devlet viya dizanî bû
ام بین در دور شیخلارا اوی سری راکن acaba yani Sipki evi çabuk yani mıntıka agri Hayderi evi çabukun Mutki evi çabuk yani Hacı Musa evi çabuk ev hersi aşir zaf gringin yani hem aşiri mezunun eğer alikariya vi mesele bıkın devlet zaten tişteki bıketün arası çünkü evidin dıkın zaten yani Hasani tamam Tavravan nette Cibri nette Amicin derdora Şeyh Said Efendi Şeyhleri Melleka falan filan divana da per problem tünne falan ama ev hersi aşiri mezun eğer alikariya rehisteni halt begi bakın we test biçek test ki yani dibine navara derbast ki mesela ki okey na vana amin tepkiya ev bendine ev tepkiya tünne yani müdahale nakın yani agreci müdahale çeynabe patnosiji çeynabe derbastı mı okey bedlis gorivancı ki taybete vali ve tiştekî bijî bêjim li gorî hin jêderan hewarek ku wî xelas bikin hetanî deşta rehwayê diçin lê di wextê xwe de naçin û li deşta rehwayê vedigerin dibêjin yanî li vê deştê û li vê ewkeyên dî esker heye em nikarin ew tiştek wisa heye an na tiştek wisa heye tê gotin yani millet yani tê gotin yani ew şerwan Hesen yani ferzende bege yani ferzende ekiba ferzende bege yani çüne hata rehwayê ama ede şert merci yani zivistanê da tu heta agahiya te çêd ve heta tu birêd kevî jîkî heta jîkî heta daha tiştekî din tê mesela bir kerem jî yani حول دایک yani حول دایک fabigine xalit begi yani حول daya division o jî dibe negiştiye yani çünkü tu evket zanî yani ama tekili kerem wan zaf tekili ki xurte mesela eyu xalt begi Hasani tekili ki pir xurte mesela ferzende ve Süleyman Ahmed Ağa falan tekili ki zaf xurte yani vana hakikaten yani bawermendin o mirin dane berçavê xwe ew zaten dûra jî dert keve ortê zaten na tabii bedlis ew walî wî diguherînin Kazım Dîrik yekî ew jî yekî ji ew Trakyaliyê zanî ew jî ekiba Mustafa Kemal a Çekirdekê taybetmendîkî wî jî heye dema leşkerî da usulsüzlük giriye Haltbek işte serokatiya mahkeme de ceza ki daeviya disiplin cezası Xalit Bek bu xwe serokê wê mahkema ku wî darzandine serokê wê mahkemê wî yani serokê wî ne mahkemekî askerî ya din da ceza ki daye Kazım Dîrik yani manavi Kazım Dîrik husumeteki wî şexsî jî heye yani zaten ji ekiba Mustafa Kemal'e çekirdek ekibe falan wekî din jî yani yekî wisa bijarte şandiye ki yani tu merhametekî pê re tune be ew mahkema leşkerî em bên Bitlis Diwanê Herbî Mehsusa jê re dibêjin kîne ji kê hatiye teşkîl kirin ew yekê ji Stenbolê yek ew kirine şandine ew nehatiye piştî wî yek ji xalpêtê wezîfedar kirine ji bo serokatiya dîwanê ew jî hatiye li ewkê li madenê trafîk qezasî derbas kiriye di rê da ew jî neçûye en nihayet kî serokê di dîwanê de kî jî girtiye kesekî ya pir nizane mi goya dû tiştekî taybet e dema ewkê dema Kazım Dîrik bu xwe serokê mahkemê bîye mümkün e ama yani belgenamekî heye dema li pîran hadîse dest pê kiriye di 13 Sibatê de di 16 Sibatê de Wezareta Hundirîn talimatekî şandiye
Demek ki yani tişteki ha dest pekiriye mümküne vana arman cavana yekemin beri xabidin beri xabidin bedliyse yani vana azat bakın yak be ciboviya tedbir bistinin adı diye eğer icabdaki ev bedliyse nakli Diyarbakır'a bakın yani ama o bir yere bedin ki Kazım Dirik radbeji kol ordu komutanı Kazım Dirik viyari da vazifedar dikin ve bir yer avaya اون دخواستن وانا نقل دیاربکر بکن اما اون دخواستن اگر اولکاریا وان لوی داری اون بکار بن تامین بکن برا لوی داری بمینن اوش بریار دن لوی داری دمینن tabi او arşiva ve ne bu yani çi gotine mümküne tişti nay hesabı devleti hatiye gotin yani çima o arşivi hatta iro girtine mesela arşiva Diyarbakır vekirine Şarkı İstiklal Mahkemesi tutan ağayı vekirin yani Seyyid Rıza'yı Nemir vekirine evana vekirine ama Bitis Harp Divanı ve Nebiye işte ya ki embijin dema serhildan pirandı teqev denser Diyarbakır'ı du dorma eriştikin Diyarbakır'ı nikarım bistinin o granı insan beladıbın yani seradan tek dişe vana hani embijin vedgerin disa vedgerin bingoli sola havan dema Şeyh Said Efendi roja beygirtin yani devleteci 4-5 giriye beygirtin yani xilasi tünne bir yer yani kanaat aniye ki tamam ev mesela qadiya 14 Nisan'da dalıkandına qarqaşununa او çava çeviye nefsa çünkü henek dalıkandına çava na o çava çekirne zani mesela jiber ki vek leşker mahkeme kirne harp divanı levki mizet ke leşkera mizet ke normal vek leşker mahkeme kirne ama beri istifa dilekçesi Halit Bey'e heyet desvanda ev xistine işlemi vek sivileki dalıkandına yani lideri listikeki usahe yani vek leşkerek hatiye mahkeme kirin vek sivileki hatiye dalıkandına اوجي اوكي مرحمه الدوله التركيه اجبوي هاتيه دالقاندن قرقشوننه کینه ایکو به هر راحتنه دالقاندن از خوازم ته به چند گوتنا وان جی به تماشاوانان بدی ناساندن tabii Halit Bege Halit Bege Yusuf Ziya Bek zaten tezanin parlamenteri bedlisiye aslında اوكي او بخوجي بدليسيه بخوجي بدليسيه parlamenteri öderi Kursan Tali Cemiyeti de aktif xabitiye zaten mümessili öderi bu temsilci öderi bu Sernavi komite istiklallar bunyek Bray Teğmen Ali Rıza'ya Teğmen Ali Rıza Beytül Şebabi bu İhsan Nuri Paşara bu bir şifre haberdan dikir Teğmen Ali Rıza bu yani embejin iletişim servira da hata kirni Teğmen Ali Rıza hata girtini bi tev Mele Abdurrahman hata girtini yani İhsan Nuri Paşa wan xalas bu avitin Ali viyali Ali İngiliz'a ama mesul bota işte Mele Abdurrahmanu Teğmen Ali Rıza hatın girtini ev her duca anin bedlisi zavay wan yani zavay Yusuf Ziya Bek Faik Bek Bahattin Bek te gotun yani dehen belgada heye hem belgada tünne evji Merve Yusuf Ziya Bek'e yani çıkar raste az nizanım ama bahsa vişi dibe bahsa Bahattin Bek dibe yani tevi dibe şeş yani xeyri den 5 kez Halit Bek tevi Halit Bek dibe 6 kez liderati dalıkandın mesela da lideri bana hatına dalıkandın ama de hemen deme da lev ki mesela lxnusici harp divani ki hati ava kirin qat bahsavi tabi qat nay kirin harp divani xnusi
بله Yani harp divaniya Xnûsê de 5 kes hatiye darxand. ez dixwazim viyahîn bikim ew beriya darizandinê Şêx Saîd û hevalên wî ne ya di wê demê de ye yani ew Bediya wî ye. dadgeha ku li Xnûsê hatiye avakirin Tam dema Şêx Saîd Efendî hatiye girtin. Şêx Saîd Efendî li pirê girtin. Li 15 Nîsanê de. Anî hatin Bartû. Anî hatin Gimgimê. 15 roja li Gimgimê ma. Bele. Di mala Ziyayê Mecnûn de ma. Ziyayê Mecnûn yekî Tirkiye Qirmê ye. Polis bû, yani resmî wezîfa wî polis bû. Ama polisekî ne ji rêzê ye ama Ziyayê Mecnûn. Di mala wî de 15 roja man. Ê bi ew kira girtin Şêx Saîd Efendî re wan qismekî wî şandin Xnûsê li wê derê bi lez û bez mehkeme kirin, kuştin. Qismekî bi Şêx Saîd Efendî re anî hatin Amedî. İşte 5 hev wê demê hema di 15 mehê 16 mehê di wan roja da wana hatin daliqandin. Bilez. Ji bo çavê serhedê ew bikin. Yani mesela çima edvêjim 5 kes pîrka min wê çayê mala wan li Xnûsê bû. Got yani ew darvekirin li hemberî mala me çêbû. Min hejmart ji êvar heta sibê min 5 kes hejmart. 5 hev daliqandim min çavê xwe min dît yani. 5 hev. Di navana da henekî qet eleqa wan bi ewkê tune serhildanê tune jî hene. Mesela Burayê Xalpbek. Burayê wî daliqand. Bela ku Burayê wî ye. Bela ku Burayê wî ye. Hinek mervê xanima wî ji Xnûsê bû. Ji belkî xanima wî ji Xnûsê bû. Mala Mahmûd Axa bû. Hinek mervê wan işte Burayê wî wana tu eleqa wan bi serhildanê tune. Yani neketibû nav serhildanê. Wana jî daliqandin. Mesela hinek dostê wî hebûn li Vartoyê Gimgimê. Yek jî ji wan Sincarbek bû. Sincarbek Ermenî bû. Dostekî Xalpbekê bû. Ew jî birin li Xnûsê daliqand. Yani mesela Dîwana Herba Xnûsê jî wisa ew zaten qet ew kadar belge melge da pir derbas nabe zaten. Behsa wî jî nayekir. Belê. Gelek spas keko. Em hatin bi vî awayê em hatin dawiya bernama xwe ji kerema xwe gotinên xwe dawî jî bivêjî. Yani îro salvegera wan hem Enfal hem Xalpbek bû hevalê wî. Di rojê din de ji bo vî milletê serê xwe dane. Em bi rêzdarî ber wan bejna xwe ditewînin. Wan wê demê fedakarîkî pir mezin kirin. Ji bo vî milletê gavekî avêtin û ji destê wan çahat kirin û em jiyana xwe di vî rê da wenda kirin. Ciyê wan bihişt ve Xwedê rehma xwe li wan bike. Wezîfa me jî em vanan nedin bîrkirinê û ji neslê nû re van agahiya daha berfirehtir. Yani em wî wezîfa xwe bînin cî. Yani çünkü ev jî wezîfekî me ye. Yani piskirêk berdewam e û ev jî dîroka me ye. Gel em lê xwedî derkevin. Ji bo vî delfetê we çêkiriye spasiyê cenabê te û qenalê dikim. Mala we ava. Ez jî spas dikim Kektasîn ji bo ku te me neşkênand tu beşdarî bernameya rûpelekî ji dîrokê bûyî. Bi rastî wexta ku meriv li rûpelên dîroka Kurdistanê dinêre gelek bûyerên tal, bûyerên reş gelekin. Tiştê ku ji qeweta me bê em ê ji bo ku
milletê Kurd li Bakurê Kurdistanê sûd ji dîroka xwe bigirin. Çünkü milletekî ku bi dîroka xwe nizanibe, bi rastî di rojên ji bo rojên pêş de jî nikare plan û projeyan pêk bîne. Yani rast pêk bîne. Ji wê bonê me wek çarpel medya me wezîfeyek bi wî rengî daye pêşiya xwe ku em dîroka milletê xwe bi awayekî bi vê riyê bi rêya çarpel medyayê em bigihînin milletê Kurd. Hêvîdarim ku em dikaribin wî em bêjin wî karî bi ser bixînin. Berê temaşebanên hêja ji bo ku heta vê saetê we li me temaşe kir em spasiyê xwe pêşkêşî we dikin mala we ava û hevalên teknîkê jî ez gelek ji wan re spas dikim û ez divêm şev baş.